Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. وحقوق الزوج على الزوجة من أعظم الحقوق. حق زلام سربيرك حقك زحمة Gereke pîrek fazla hej huquqê zilamê xwe hebe. Lewra Rabbê İzzetê di ayetê dibêje وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللّٰهُ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Dibêj pîreka re heye ji huquq weke tiştê ku li ser we heye. Yani tiştê ku huquqê zilamî ku weke huquqê zilamî stûyê pîrekê de huquqê pîrekê jî stûyê zilam de heye. Rabbê İzzetê wisa dibêje. Ama Rabbê İzzetê dîsa dewamê de dibê zilama re derecek heye li ser pîrekê ya derecekî zilama üstünlüğekî zilamî ille heye. Allahu azizun hakim. Rabbê İzzetê ezîz e. Di mulkê xwe de teserruf dike û hekîm e. Yani her tiştê wî bi plan û program e. İlle gereke di ailê de di her dairê de gereke amirek hebe, amir memur, komutan asker. Di malê de jî ille gereke riyaset hebe. Her kes bi ez reis çênabe. Nekî Ustad Bediüzzaman dibê wextê di gundekî de di muxtar çênabin, di qezakî de di qeymeqam çênabin, di wîlayetekê de du walî çênabin, di dewletekî de du cumhurbaşkanî çênabin, di malekî de jî du serî çênabin. Wextê ku pîrek bê ez reîsê malê, zilam bê ez reîsê malê, ev îş hiç rê naşî cara paşî hevdu bidine mehkemê û ew heyata we ne mumkin e ku dewam bike. İlle gerek yek amir bê, yek memur bê, yek reîs bê, yek merûs bê. Ji bo vî qasî Rabbê İzzetê dibê derecekî zilama ser pîrekê heye û vê paşî dibê Xweda ezîz û hekîm e. Yani gava Xweda Teala ev tişt kiriye hikmet gereği ye. Sa mirov nikarê bêje bê çima Rabbê İzzetê derecekî zilama zêde kiriye ji ser pîrekê, rewra hikmet gereği Rabbê İzzetê ev tişt çêkiriye. Yani riyaset ya zilama weke ku Xwedê dibêje ve er-ricalu qewwamuna alen-nisai bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfaqu min emwalihim. Rabbê İzzetê dibê zilam qewwamun li ser yani hafizê pîrekê ye, asıl qeyyûmê pîrekê ye, yani ihtiyaca pîrekê ew gidermiş dike. Ew heş pîrekê denetleyici ye, wê denetlemiş dike, wê binê kontrolê de derbas dike, heyjê heye. Ew jî çima quwamet ji zilama re, zilama ye ne ji pîrekê re ye, Rabbê İzzetê wê jî dibêje, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, yek jî ew fadl ya Xwedê ye. Guja ku quweta ku Xwedê daye zilam nedaye pîrekê. Erê ew sabr û sebata ku Xwedê daye zilam nedaye pîrekê. Ji bo wî qasî ew fadla Xwedê ye. Yani Rabbê İzzetê ew mirov nikarê mudaxela wî îşî bike û îşê Xwedê ye. Û yek jê jî bîma enfeqû min emwalihim. Zilam malê xwe din fiqênê. Qarşî wê îtaa pîrekê de, wê teslimiyeta pîrekê de, me got pîrek zengîn jî bê, nefeqê wê zilam de ye. Xerca me hemî ji kesa wî diçe, ji cêba wî diçe. Ji bo wî qasî gereke welayet jî ya wî bê, quwamet jî ya wî bê. Û yek jî jî Xwedê fadla zilama kiriye ser pîreke nayê înkarkirin. Mesela menseba pêxemberiyê ji zilama re ye. Tevê pêxembera zilam bûne. İmameta kubra jî yani dewlet reîsî ew jî. Li gorî İslamê ew jî ji zilama re ye. İmameta suxra mesela camiyê de îmamtî. Pîrek ji zarokê xwe re jî nikare bibe îmam di limêjê de. Hemî fedla Xwedê ye. Wîlayetê din jî hemî muxtesê bi zilaman e. Ev qîmeta ha ku fedla fedla Xwedê ye yanî daye zilam. Pîrek jî nikare vê înkar bike. Ayriyeten di mesela di mîrasê de du cara li pîrekê distêne. Welizzekerî mislu hazzil unseyênî. Ev jî hemî fadla Xwedê ye ku daye zilama ji bo wî qasî gereke îlleh quwametiya zilama bê li gorî îslamê. Ji hiqûqê zilam ser pîrekê wicûba taat ye. Yani zilam Emrê pîrekê dikê, pîrekê yönlendirmiş dikê, riayeta pîrekê dikê. Çünkü hinek özelliğê zilamî cismî hene, eqlî hene û hinek wacibê malî Xwedê jê xwestine. Ji bo wî qasî Xwe Teala derheqî pîreka de jî li ser hîsabê pîreka jî ha mijûl dibe. Fessalihatu qanitatun. Pîrekê salih Qanit mutî'in ji Xwedê re. Divê ya Rabbî ev teqsîm ya te ye. Ev fadla zilama li ser me ew îşê te ye, hikmeta te ye. Sem'an ve ta'atan me qebûl kir amirtiya we, fadla we li ser xwe me qebûl kir. Rabbê İzzetê Dibê pîrekê saliha demek yê fasîqa vî tiştî qebûl nakin. Xwedê jî dibêjê tecrîd îhtîraz kirin. Ama Rabbê İzzetê dibê salihat qanîtat in ey mutîat in le. Hafizatun lil geybi hem jî ne di huzûra mêr tenê de îtaetkarê mêrê xwe ne. Mêrê wan ne li mal jî bê. Mêrê wan ne li mal jî bê. Mêrê xwe, namûsa mêrê xwe, malê mêrê xwe, zarokê mêrê xwe hemî muhafaza dikin pîrekê qenc. Ew jî bi yardima Xwedê ye tabî. Rabbê İzzetê vê yardimê bi ware dike heta ku îtaê ji Xwedê re dikin û bi ya îslamê xwe dikin. Eger ku li gorî nefsa we li nefsa xwe hereket bikin, nefs emmarê bi sûê ye. Anca pîrekê salih biya nefsa xwe nakin, biya Xwedê dikin û îtaa zilamê xwe dikin û yek jê jî zilamê we hazir bê ne hazir bê xayintiyê pê re nakin, di malê wî de bê îznayî teserûf nakin, qisecesi wî meshûd dikin, xwe jî meshûd dikin.